Partiya İnsan û Azadiyê Piya ji bo ku bibe partiyekî fermî ji gulana 2018 û virva ji 20 caran zêdetir li gel ku bi daxwazname û dosyayên hewce serî li Wezareta Navxweyî yê Tirkiye didin jî dîsa serlêdana wan nayê qebûl kirin. Li gel serokê Piyayê Mehmet Kamaç şandeyekî ji rêveberên partiyê ji 12 Çilê û virva li Enqereyê li ber derê Wezareta Navxweyî ji bo ku serlêdan û daxwaznameyên wan bêqebûl kirin ketine nobetê. Cîgirserokê Piyayê Murat Bozdemirê ku li wezaretê hatibû desteserkirin û dûra hatibû berdan ji bo Kurdistan 24 axivî û got sîstema Tirkiyê naxwaze di siyaseta Bakur da pirrengî û pirdengî çêbibe û di navbera Kurdan da jî diyalog û tifaq bi pêşva biçe. Wezareta Hundur evet siyasetekê dimîneşîn evet siyasetek sistemê xwe ye. Yani dibêje Kurdê Bakur bila yek deng bin, yek reng bin, ji bila siyasetek erenî, siyasetek yasayî, siyasetek normal nemeşînin. Yek dîtir jî em bêjin lazim e Kurd biaxivin. Yani axiftin diyaloga, yê diyalogê neketin şerê diket, yê kudut kujîtin. Maalesef ev sistem ji bo diyalogê, ji bo yasayî bo Kurdan nevêtin. Dibêje bila Kurd naxivin, bila yê kudut kujin, em jî ser wê desthilatdariyê xwe mezintir bikin. Li gorî Hukuknasê Kurd Mesûd Özer, Wezareta Navxweyî baweyekê deryasayî û derhukukî tevdigere û serlêdana partiyekê qebûl nake. Özer destnîşan dike ku di dîroka Tirkiyeyê de mînakên girtina partiyên siyasî zêde bin jî qebûlnekirina partiyekî cara yekem e diqewime. Li gor qanûnê, li gor zagona bingehîn, li gor bu ew peymanên Tirkiye alî rastî zêdetir jî peymana mafê mirovaniya Awropa xala 11 ji ber wê çendê heka werê qebûl kirin. Yani di heta wê de Wezareta Karê Hundur mafê wê tune got qebûl nekirin. Karê çi bike wê va evraka bistêne, evrak çi lazim ji xwe qanûn nivîsandine wê wa bistêne, wê kontrol bike işte wê alındı belge bide partiye. Şandeya Partiya İnsan û Azadiyê Piyaya ku serlêdana fermîbûnê ji aliyê Wezareta Navxweyî ve nayê qebûl kirin ji bo daxwaza piştevaniyê li Enqereyê bi hin partî û saziyên sivîl ra hevdîtinan pêkanî. Rayedarên Piyayê didin zanîn ku ew ê dev ji mafên xwe yên partîbûnê bernedin û ew ê serî li dadgeha destûra bingehîn a Tirkiye bidin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.